Xêr hatin xwişk û birayê delal, Xwedê Teala Ezze we Cel mertebeta we mezin bike, gunehê min û gunehê we efû bike. Îmam Malik bin Dînar însanekî tabiî bû, xwedan qedrekî mezin bû, alimekî di zemanê xwe de mezin bû. Îmam Malik radiyallahu anhu çendî teqwayiya wî hebû, çendî xewfa wî ji Xwedê Teala tirsa wî hebû. Îmam Malik Xwedê Teala jê razî beten, Bêjê çend salî li Bexdayê ma, bêjê xurmê Bexdayê nedixwarin. Got belkî weqfê camiyan e, weqfê feqîran e ez naxwim. Bêjê çend salî nefsa min min re mucahede kiriye. Nefsa min bêjê min re mucadele kiriye. Wiha bigot heme ji bo wî Xwedê xurmeke tenê bixwe. Va xurmê retib, va xurmê nerm, va xurmê xweş. Û min got ev kesî nik ez xurma naxwim. Bê çend salî navbeyna min û nefsê ev mucadela ha çêbû. Ev ber ev berberiya hat. Got min hew îdare kir. Min gote nefsa xwe ez ê xurma bixwim lê şertekî min heye. Şertekî min heye. Got nefsa min got çi? Got min got em ê heftakê isbuekê heftakê ser hev mê rojî bigirin. Em ê heft wa her heft roja jî xwarina me wê av bê. Û me tehecud bikin heta sibehê. Got nefsa min got min qebûl e. Îmam Malik dibêje li Bexdayê min heft rojê xwe rojiya xwe girtin. Bêje min min xwe min sê xurme anîn. Eva piştî 40 salî xurma dixwar. Subhanallah. Got min xurmê xwe anî hat mehelekî ew mehel jî ti nabêj tewfîqa Xweda qudreta wî hinek malbatê Yehûdiya cihû alî hene wî zemanî. Îmam Malik Xwedê jê razî bê bê ez hatim got nabê xulamekî cihêlekî Yehûdî ser dîwara ti nabê roja rojiya wa ye, meha rojiya wa ye. Got dît Îmamê Malik însanekî yabancî ye kete camiyê de û xurme pê re ne. Evî lawikî he berî ku Îmam Malik têkeve camiyê got anûs kir bavê xwe gazî bavê xwe kir got babo got babo babo bavî got xêr e lawikê min got va yekî Yehûdî ye derheqê Malik de dibêje nizanî got Malik misilman e me xerîb e got va yekî Yehûdî ye ji mileta me ye got îro ne bi rojî ye bi fitar e dixwazî here camiya misilmana xurma bi dizî bixwe Îmam Malik ma sekinî subhanallah got wellahî Xwedê Teala ev zarokê he nutq kiriye. Gora bû bavî hat kavkiya vê Yehûdî û rojiya wana kê bêedebiyê dike û fitara. Hat got Malik ibn Dînar alimekî mu'teber xwedan qedrê mezin got Seyda tu min efû bike lawkê min cihêl e tiştekî nizanî. Got la wellahî. Malik got wellahî. Got tê bêjî lawkê te çi got? Got efû bike nezana. Got wele tê bêjî. Got lawkê min got qî got Yehûdî îro eyda îro rojiya me ye got çi nabe Yehûdî bi fitar bin. Got belkî tu Yehûdî tê here camiyê bi dizî tê fitrê. Îmam Malik girî radiyallahu anhu got la hewle we la quwwete illa billah. Got ya Rabbî ji bo ve her sê xurma te ez bikirime Yehûdî. Ya Rabbî te ji bo ve her sê xurma ez kirim Yehûdî. Ya Rabbî min tewbe ye û ez hew malê heram û malê weqfê û şibhetê bixwim. Yê ehlê îmanê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem bêjê el helalu beyyin wel heramu beyyin we beynehuma umurun muştebîhat. Bêjê helal belî ye û heram belî ye. Nabeyna helal û heram de her kes zanê helal û heram. Nabeyna wa tişt hene şubhet heye. Alem nizane ne helal û ne heram e. En ya baş merov xwe jî muhafeze ke jî biparêzê. Pêxember dibêje we men teqe şubuhat feqed istebra'a li dînihi we demihi we irdihi. Zanî hefza xwe ji vê şubhetê bike di nabeyna helal û heram de, vê xwîna xwe muhafeze ke û namûsa xwe muhafeze ke û dînê xwe muhafeze ke. Xwedê Teala Ezze we Cel me di riya saliha de bişopîne, Xwedê Teala Ezze we Cel hefza me şehwetê heram bike, Xwedê Teala Ezze we Cel qedrê xwe ê mezin hefza me ji lezzeta heram bike. Amîn. Elhamdulillahî Rabbil Alemin.